Li ser vê mijarê jî temaşevanên birêz Mamoste Ismaîl Reşîd, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriya mêvanê min e da ku bêhtir li ser vê mijarê rawestin. Mamoste Ismaîl dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Çavdêrên siyasî, şirovekarên siyasî dibînin ku sînaryo gelek in. Yan rejîm wê vegere, yan jî Tirkiye wê operasyoneke leşkerî encam bide, yan jî piştî ev nêzîkbûna di navbera yan jî gotegotên ku derketine, agahiyên ku belav bûne, daxuyaniyên ku belav bûne navbera rejîm û Tirkiyê de eger heye her du bi hev re operasyonekê encam bidin yan jî bigihin rêkeftineke hevbeşî. Çi sînaryoya herî nêzîk e li pêşiya deverê ye? Alo. Belê birêz İsmail. Spas ji te re kak û ji temaşevanê Arkê re. Bi rastî rewşa Sûrî di dema dawî de piştî ew daxuaniyê ê Tirkiye ku hinkî ew li hev hatin nabêna opozisyonê û rejîma Sûrî hinkî li ser ragihandinê jî û li ser bazarê ê dewleta hinkî dan û stendin û sekinandin çêbû. Em nas dikin 2019 de rêkeftin nabêna Tirkiye û Amerîka û Qeter de çêbû û Qeter 32 kîlometre derkeve du wê di nabêna Rûsya û Tirka çêbû bo hinkî Rûsa xwe ji leşkerê rejîmê dûr bi şeklekî wî de jî mehdûd vegerîne wan deverana. Tirkiye ev daxuaniyê wê ê vê dawî bi rastî ne gelekî mufaci'e ye. Ji ber Tirkiye di destpêka 2017 de di wê rêya a Astana de bi Rûsa û Îraniya re danûstendinê dike û bêtir ev daxuaniyê ê vê dawiyê wek name bûn bêtir ji Amerîka re ji ber ew wek fişar li ser Amerîka û ew rêkeftinê nabêna me û te de bû ew rêkeftin heta aneka bi cî nayê. Amerîka ji destpêka ku derbasî Sûrî bûye, ev krîza Sûrî dest pê kiriye, bi rengekî zelalî bêje dibe ê me armanca me û asta vê deverê de ku DAIŞ Yani mamoste İsmail pirs di vir de ew e. Hevdemê ku behsa van sînaryoyan tê kirin, helwêsta Amerîka heta niha jî ne zelal e. Erkê Amerîka li deverê çi ye gelo? Amerîka wek dewletek bi hêz û bandorê li cîhanê û taybetî li devera me bi xurtî heye. Îro ez dibêjim sînarê ê geheyê pişta Amerîka wê wê mihawele bike dan û stendinê yê wek rêkeftina tefahumatî nih bi Tirka re ber Tirkiya dewletek xwedî bandor e û ji Amerîka pir girîng e di NATO de ye û mixabin piştî Rûsya û Ukrayna li vê deme dî hinkî Amerîka di dema dawî de berî berî çend roj nêzîk bû me dî ew civata a gil Cinêv çêbû bi hadirbûna Peterson û û hunerê ê yekbûyî hazir bû, dewletên erebî wek Siûdiyê, wek Qeter, wek Îmarat, Ewropa, Tirkiye hazir bûn bi serpiştiya Amerîka bû û di wêya de wek hat daxuyakirin inu wek namakê de inu wek em alîgirê ê miletê Sûrî em em hîn li deverê ne û em ê kar bikin û em rê nadin ku rejîm û û Îran û em milîşyetan bêtir ew berê kontrol bikin û me dî berî wê jî Peterson daxuanî da da wextê ew kortek koteyek a îhata wî pêşiya civata a ewlekariya Neteweyê Yekbûyî got ku zehmetî heye di di cîkirina biryara 2254 divê em li li rêyek din bigerin ku em karin biryara 2254 em ê cî bikin û me dî ev tişteya di civata dawî a li Cinêfê zelal bû hinkî ev jî xuya ye di vê dema han de Amerîka piştî ev helwesta a Tirkî Amerîka bêtir hinkî. Herikî wek xwest bêtir rola xwe bide xuyakirin di vir de û me dî yek ji encamê ev civata a dawî a Cinêv a ji berî demek nêzîk çêbû bo îro rejîma Sûrî dûr xistin bo ji civîna bilind ya Ereba hazir. Belê. Baş e Mamoste Smaîl, te jî behsê kir, te got eger heye li hevtêgihiştinek, tefahumek navbera Amerîka û Tirkiyê de çêbe ji ber ku Tirkiyê Amerîka yanî hevalbe Tirkiyê di deverê de hevalbendê wê ye her du di hevpeymaniyekê de ne. Wê demê de heger li hevtêgihiştinek çêbû rola Qesedê wê çi be? Mixabin yanî Qesedê ji ro ji Ji destpêkê de ti kesekî ne Amerîka û ne ti dewletê din ti soz bi qesedêr nedane û ti rêketinê siyasî bi qesedêr nekirin bêtir wek em bêjin dewrek rolek demkî dane qesedê ew wezîfî jê re dibêjin bi şerê DAIŞ ve ye. Qesedê îro Ew qaxeza a herî zeîf li nav bazarê ê gi nav van dewletê çi ê herêmî bû çi ê nav dewletî dibe. Di baweriya min de Qesedê îro di rewşek pir xerab de ye. Rola wê dema bê û nexasim piştî ku şerê DAIŞ û terorê bi dawî tê ew ê ew dewra wezîfî a dabû Qesedê ew ê bi dawî bê. Belê. Baş e Mamoste Ismaîl. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê em bêjin çima pişniyarekê tarhekê wekû şûngir bedîl xwe pêşkêş nake. Da ku em bêjin eger tu dibêjî eger ev rêkeftin çêbe te yani tiştek navê em bêjin Kurd jî îhtîmale doza Kurdî jî baş e ene kesî çima liv û tevgerekê nake li gel pêkhateyên deverê karekî cidî bike xwe wekû bedîl bide naskirin. Saet xweş ji xwe ev pirseya bi rastî pir girîng e. Encûmena Niştimanî Kurdî ji roja ewil derbasî nav civaka navdewletî bûye, di nav opozisyona Sûrî de li cê biryara dewletî amadeyî lê îro bi ro gelek tişt li ser erdê tê guhertin, gelek tehalifat tên guhertin. Ji Encûmena Niştimanî tê xwestin berî anha jî Berî ana dema ku di 2018 de wextê ku Efrîn û Girê piştî wê Girê Spî û Serê Kantî gerek Encûmena Niştimanî Kurdî ji wê wê demê de xwe wek wek terh bike wek bedîl ku rêveberiya van deverana bike û anha jî derfet neçû yanî hîna krîza Sûrî em nabên in wellahî bi dawî hatî hîna hîna dûdirêj e peş Encûmena Niştimanî Kurdî tê xwestin û mixasin Kongreyê Encûmenê nêzîkî divê evana ev ev kalaya a yekemîn bi li ser masa Kongreya Encûmena Niştimanî Kurdî ne em ê timî em ê gazina ji xelkê bikin em ê ba Emerîka kin ba Rûsya kin û werin çareseriyê ji me re bibîn divê wek Encûmena Niştimanî Kurdî wek xwedî mubader û gelek kaxezê ê qewetê li cem Encûmena Niştimanî Kurdî hene yek jê danûstendinê wê di nav opozisyona Sûrî de heye pêkhatiyê ê deverê de Pêşmergeyê ê roj heye Encûmena Niştimanî Kurdî nebûye sedema koçkirina xelkê û xerabûna a a deverê xwedî roleke siyasî ye lê ê xwestin di vê dema han de û nixatin Kongreyê Encûmenê nêzîkê divê evaya xala a yekemî bi tê de. Baş e, dever li pîşe çi qonaxekê ye birêz Îsmaîl? Devera a heye nexasim devera me ye a Kurdî bi rastî di bin gefa de ye. Tirkiye dewletek xwedî bandor e û gelekî girîng e li rola wê li hundirê Sûrî de xurt e. Ji me tê xwestin em danûstendinê em bi xelkêr bikin, em dijmina li xwe pir nekin, em gerek danûstendinê bi Amerîkana re bi, bi Ewropiya re bi, bi dewletê herêmî re bi, bi Tirkiya re bi. Gerek ev danûstendin Encûmena Niştimanî Kurdî gerek diplomasiya wê, danûstendinê wê di vê fetra han de di vê rewşa ana gehînkî tevhevî çêdibe û gelek mu'teyat û dibêjin li ser erdê tên guhertin. Encûmen divê her vê hala hanê ge em bimînin di rewşa xwe yê anha de, vê rewşa anha de em xwe terh nekin wek û wek bedîl ge em karibin bi pêkhatiyê ê deverê. Rêveberiya vê devera xwe bibin, bi rastî rewşa Kurdistana Sûrî wê di rewşek pir xerab de be, ew deverê me yê evê manigê zêdetir xelkê me wê jê bar wê têkeve rewşek pir xerab. Gelek spas ji bo birêz Îsmaîl Reşîd endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriye li ser beşdarbûna te. Spas.